Dem baş. Beriya du roja li ser sefha Sîpan Kendal, Sîpan Kendal telefon da min got were Mala Evdila li vê derê were nîqaşê pê re bike wan bakiribin. Ez çûm û bûare derketim ez û Mala Evdila bûn û Begê Qertmînî bûn û birayê Mezopotamya elmuhim çendik bûn em li wê derê û biraderkî di bi navê Mardîn nizanim navî xweşik nema tê bîra min. Me nîqaş kir nîqaşik dînî ji ber ku Mala Evdila malaya birayê min. Mala Evdila bi ezameta devê xwe got, Got ez hezar Kurdistanî û cangorî û şehîdê Kurda, ala Kurdistanê û heme partiyê Kurda ez qurbana takî ji porê serê pêxemberê ometê dikim. Ne carkê û ne di cara deh cara ev gotin got. Bi rastî Mala Evdila ez wî insankî mêr dibînim. Wexta ku di nava qewmekî de şeref û keramet û namûs û xîret û ax û welat û muqedesatê miletkî bi qurbana takî ji porê serê pêxemberkî bike birayê min, ku Mela Evdila karibê wî miletî bixesînê pêl gunkê wan bike, bi rastî jî mêrxas e. Yekî Kurd xweşik bersivik neda vî malayî. Lê wexta ku min got ev al jî muqedes e ji min re çilo pêxemberê te ji te re muqedes e, ez jî heme pêxembera bi qurbana vê alê dikim, ala keçikê me YPJ'ê, ew keçikê me yî pîroz xwîşikê me Ezîzê li ber dilê me ez qurbana keziyê wan im. Bi hezara qirdo ne kurdo qirdo ku bûye qirdik ji dinyayê û alemê re. Bê ax û bê welat û bê bê nasnama ku tim û dayim bot û û pêlava wan welatê misilman ku welatê wan dagirker kirî li ser serê wî ye û li ser gunkê wî ye birayê min. Hezar xeber ji min û êzîdatiya min û navê Tawisî Melek re dan. Hûn dawa welat akin, hûn xwazin bibin xwedî welat go malak we xesînê. Malak rûmet û şeref û kerameta we bi qurbana takî ji porê pêxemberkî dikê. Ew pêxember jî birayê min ji Erebistanê ye. Ji Erebistanê ye ne ji Kurdistanê ye. Mixabin û sed mixabin. Libne hat hebikî wilo pişta me girt. Ê wek birayê Mezopotamya wek biraderê Mardîn ew jî ne wilo gotibê wela tam tam xwe bi welatê xwe ve bi axa xwe ve bi şervanê xwe ve bi muqedesatê xwe ve bigirê. Dawa welata kin, li hêviya welata bin. Yaq, yaq, yaq! Dilê yekî dixelê yaq! Bawer bike yek nema xwazê bê Kurd û nema xwazê bê Kurdistan. Yaq!